Bînerên hêja îro hêzên ewlekariya hundirîn ragihand ku operasyona wan a li kampa Holê bi dawî bû. Şeş roj bûn evê operasyonê li hundirê ewê kampê dest pê kiribû û gotibûn ku gumanê wan hene, agahî wergirtine ku DAIŞ di nava tevgernê bi guman de ye ku ewlekariya wê derê têk bibe û êrîşan pêk bîne. Her wekî hindek agahî jî wergirtibûn ku DAIŞ xwe amade dikir qene hindek malbatan ji ewê kampa Holê birevînin. Ji ber vê çendê di 18 Nîsana îsal de yanî berî çend rojan berî şeş rojan evê operasyonê dest pê kir hêzên ewlekariya hundirîn bi piştgiriya YPJ û QSD'ê ev operasyona han li hundirê kampa Holê û dewrûbera wê dan dest pê kirin. Di nava şeş rojan de temaşevanên hêja wekî hûn dixwînin şeş çete hatine girtin. Çeteyên ku bi DAIŞ'ê re kar dikirin, bi wan re dixebitîn. Hin ji wan erka wan ew bû ku fikra tundrew a radîkal di hundirê ew ê kampê de belav bikin û tim fikra xwe di wê derê de zindî bihêlin. Ev DAIŞ'ên han ketin zefta hêzên operasyonê der wekî hejmareke ji çekan jî li wê derê hatin desteserkirin. Li gor ku asayîşê ragihandiye, di heman wextê de Hêzên Ewlekariya Hundirîn dibêje ku di encama wê operasyonê de hewldaneke reva şaneyeke DAIŞ'ê hatiye têkbirin û endamên ewê şaneyê di wê operasyonê de yan jî di encama vê operasyonê de hatine girtin. Li tenişta vê yekê jî eger em vegerin çend sala berê ji 2021 heta 2024an ji bilî vê operasyona dawiyê Çar operasyon li kampa Holê hatine lidarxistin. Sisê ji wan operasyona ewlehî û mirovî bû ku di ewê operasyonê de dîsa QSD, YPJ, Hêzên Ewlekariya Hundirîn bi piştgiriya koalisyonê hatibûn lidarxistin. Yek ji wan jî operasyona ewlehiya domdar bû, ew jî ya dawiyê bû di sala 2024 an de. Axir di nava van salan de çar operasyon li kampa Holê, dewrûbera wê û heta bi sînorê Iraqê jî Ev operasyonên han hatine li darxistin. Di encama wan operasyonan de bîner nêja eger em her çaran bidin ser hev 584 DAIŞî hatibûn girtin di encama wan her çar operasyona de eger em van bîsta jî li ser zêde bikin dibe bêtirî 600 DAIŞiyan di encama pênc operasyona li hundirê kampa Holê hatine girtin. Ne tenê ev di wê derê de heft jinên Êzîdî jî hatin rizgarkirin ku DAIŞiyan ew girtibûn, girê dabûn, zehmetiyên mezin anîbûn serê wan ji tirsa re newêrîbûn nasnameya xwe eşkere kiribana lê di wê operasyonê de hatin rizgarkirin. Ji bilî veya gelek tûnel, gelek cihên ku DAIŞê ji bo revê bikar dianîn, ji bo veşartina çekan, ji bo perwerdeyê bikar dianîn hemû di ewê kampê de hatin pûçkirin. Eger Em ji 2021 heta 2025an hevrûkirinê muqarenê çêbikin, xuya dike ku hejmara DAIŞ'iyên hatine girtin hêdî hêdî kêm bûne, a herî dawiyê tenê 20 DAIŞ'î hatine girtin, ev jî tê wê wateyê ku hêdî hêdî ew hewldanên DAIŞ, planên DAIŞ di hundirê kampa Holê de tên pûçkirin. Li gorî prensîbên xwe yên mirovî û ewlehî û di berdewamiya xebatên xwe yên li dijî terorê weke Hêzên Ewlekariya Hundirîn, Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Jinê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê û bi piştgiriya Yekîneyên Parastina Jin YPJ û Hêzên Sûriya Demokratîk QSD em operasyona ewlehiyê ji bo paqijkirina kampa Holê û der û bera wê radigihînin. Bûyî meseleyê wek Jinê çetan û çetan va yani ew xwe çetê hatin girtin em hîn jî bikin û em berdewam bikin. Zaten zanim hemla holê bû pênc roj ne berdewam dike û nû herka ser milê me nû em çetê daşê vê derê paqij bikin. Ji xwe me 20 kes girtine hewlandin belbelê çêkin û fitnê çêkin. Ji xwe ev me çar silahê Klaşinkov girtine û du devançe û teleqe me girtine û cebe me girtine.